Wezareta Derve ya Rûsya ragihand ku rejîma Sûriyê proseyeke bi hevguhartina dîlan bi opozisyona Sûriyê re encam da. Tê de her aliyekî neh dîl bi hev guhartin bi serpiriştiyeke ji aliyê welatên gerentîdar ji Esîtana re. Navenda Hemêmîm ya Rûsî li Sûriyê ku bi ser Wezareta Derve ya Rûsya ve ye, di daxuyaniyeke fermî de diyar kir ku di roja 22 Nîsanê li bajarê Tadif li parêzgeha Heleb, neh dîlên rejîma Sûriyê bi neh dîlên opozisyona çekdar ve hatin guhartin. Navenda navborî eşkere kir ku ev bi hev guhartin hat bi beşdariya nûnerên wezaretên berevaniya Rûsî û Tirkî û Îranî di çarçoveya grûpa kar ya ku di civîna navdewletî ya taybet ji bo Sûriyê li Esîtana di 22 Berçileya 2017 hatibû pêkanîn. Navborî bal kişand ser wê yekê ku di proseya bi hev guhartinê de Her yek ji çavdêrên Heyva Sor ya rejîma Sûriyê, her wiha Rêveberê Ofîsa Netewên Yekgirtî li Şema paytexta Sûriyê Ela Ebdilezîz di vê proseyê de amade bûn. Li gorî medyayên Tirkî ku proseya bihevguhartina dîlan li devera Ebû Zindên ya bi ser bajarê Bab li gundewarê Helebê hat encamdan ku beriya niha jî du proseyên din yê bihevguhartina dîlan di navbera her du aliyan de hatibû lidarxistin ya yekê di 24 ê Mijdara sala 2018 de bû û ya di duwê di 12 ê Subata vê salê de bû.